Xêr be şopînerên hêja û delal. Careke din bi hev direnin bernama xwarina malê. Ji xwe xwarina me yê îro me modlûmê çêkin, modlûmê û me birinca şeîre bi beri çêkin. Em hêvîn me re bin heta dawê xelekê em ê bi we re pêşkêş bikin. Ji xwe ji bo modlûma me li vê derê cem me sê kîlo goşt heye cem me. Li vê derê çar batat cem me ne. Becanê reş jêr divê, di pîvazê hûr jêr divê û li vê derê çar becanê sor ji mer divê û li îsotê milewon ji mer divê û li vê derê bexdûnis e û li cem me kevçî kizbera dikeve yê, seba bihara dikeve yê û vê de kemûn e û îsota sor e û bîbera reş e û ji xwe kevçîk û nîv xwê hesebe rexbê dikeve yê. Em ê ana pêşiya we em ê hazir bikin. Em ê vê derê goştê xwe hazir bikin. Ji xwe divê bi tibdesta şixul bike çî çênabe. Çiqa pîvaz hûr bi ji bo ku nav goşt bê windakirin. Em hinek zeyt falakin ser. Vê derê kemûn sebع bihare. Vê de îsotu. Bîber. Vê derê kizbera kevçîkî sax dikeveyê. Ji ber ku kizbera tê xweş e. Û li vê derê cema xweş xwe hesab rexbeyê. Me li vê derê bexdûnisa xwe jî vala kin ser. Me dîsa lev dixwin. Hê me çê nekirî bêhnayê çi xweş e. Ne goz wesfê xwe didim. Bes bêhnayê xweş e, rastî xweş e. Bêhna mtebelata tê gelekî xweş e. Li vê de cem hazir bû. Tamam. Vê bacayên sor me vala kim bilê tawa xwe. Tawa firneyê ji xwe. Me pîvazekê bavêjin ser wecihê wêna. Ana me li vê derê me becanê xwe hezir bikim bi hevdû re. Xwe becan milo dixe talê dixe. Hevalên vê derê me zêta xwe heta sor bi. Em ê becanê reş biqelînin û betata me kin qursek hazir bikin. Ji xwe ew teqrîben wilo tê xwestin. Niqaba tilî nîvekê teqrîben heta di tiliya mecalê bacayê reş hebe. Ji xwe her kîlo û nîvek bacanê reş kîlok goşêr divê. Batat jî nefsi şî. Vê derê zêta me sor bûye. Me betatê xwe qelîn ewel şî. Ji xwe em gelekî sor nakin. Bes ji bo tenê bi me re çekî nerm bibe, em têx firnê zû çêbibe. Bibercanê xwe reş xilas kin. Mercanê me reş bes. Rengê îro li cem me bes e. Balatê xwe ji vala kêne. Bacanê xwe sor canı hazır bikin. Mêwa jî bikin qursik. Cên ser cem hazırım. Em ê dest bi îsotê xwe bikin. Çek ji destê xwe bin alî. Ji vê de îsot cem me hazir in. Me biçekê zêde sor kirin. Di vê demê bacanê xwe yê reş biqelînim. Ji xwe heta bacayê me reş bên qelandin em ê birinca xwe a şeîre pêr hezir bikin. Çik zêt xwela kim binênim. Şeirê xwe nekî raqelînim. Berê qelandînim bes min nekî jî raqelîn. Beden birinca xwe vala kin. Jixwe birinca kepsê her taskik birinc du tasik av dikevênê. Bêtir avê vedixwe. Ne weka girover e. Mesela hukma cî ji têxîne. û me xwe kevçînî bik bes jê re. Ah, li vê derê bacanên me reş jî hatin qelandin. Önce malo besim ava xwe berdin. Nav. Em ê devê bigirin heta kilik bê em ê agirê kêm bikin. Şorbê de ji bacanê me jî vê de hezir bû. Cê me hezir bû. Rajin zeyta xwe. Şöyle bunu tê çêkirin. Yani heqê bacanê reş biçekî ji van mestir bana bes ev tenê bi destê me ket me ev çêkirin ji bo libayê firetir ban. Bena dest batatê xwe bikim. Berî dest bacanê xwe bikin, birinca xwe jî binarin. Birinca min jî li vê de hazir bûye. Me beroja xwe gelekî aziz kiriye. Vê dew jî hazir e. Vê demê dîsa de berdewam bikim. Em firna xwe jî vêxin. Vê de ji cem me dikevçî ava becanayê. Me qederê qedeh û nîvek ava ava fatir berdayê. Kevçîk bîber. Me serdakim. O me ser gocê tawa xwe dakin. Li vê de cem hazir bû yan tixin firna xwe de. Ji xwe me tê firnê de ji 20 deqa heta 25 deqa me ji firnê derxin. Ji xwe îro xwarina me îro hazir bû. Xwarina me li vê derê medlûmê bû. Û li vê derê birinci. Min valakin. Ji xwe mîro gihanda we xeleka xwe, em hêvîn xwarina me bi dilê we be heta xelekê nû û bi xwarinekî nû. Min kêf û xweşiyê de.